Ev rewşa ku niha dirust bûy li Rojhilata Naverast wê ber bi kî ve biçîtin? Aya Amerîka çi rolek heye ji berqerarkirina aştiyê û aramiyê di Rojhilata Naverast de, herwiha Yekêtiya Ewropayê, welatên Kendav aya ev şer û bersivdan û êrişên Îranê û Îsraîlê bo ser hevdu wê dirêjeyê bikêşîtin, wê welatên din, navçeyên din pelkêşî nava vî şereyî bibin yan jî ne? Gotûbêjekê digel birêz Bedirxan Zawêteyî çavdêrê siyasî ji stûdiyên me li Duhokê dikin. Birêz Zawêteyî tu bi xêr hatî spêde baş. Ev rewşê tu çawa dibînî ku niha li navçeyê dirust bûye? Spêde baş kak Ebas û spêda bînerê dikey 24 jî baş. Ev mawê derbas bûy ev ragihandina cengî ya Îsraîlê ku bi şêwekê berçav û mezin lê di wan hebûyne ser hindêke hêrişa Îranê dê hêrişeka wêranker bît, ya êklaker bît. Heta navekê li wê hêrişê dana bo ji bo nêçîra extabotî an jî dê Bi rengekî wisa rengvedan hebîtin ku karîgeriya xwe li ser deverê û cîhanê hemiyê hebît. Di vê hêrişê hatiye encam da ew çende xuya dibît ku ew ragihandina hev beşekê serekî yê wî şerê derûniyê yê ku cenga de tête berpakirin ew bûye çikî ev hêrişe hatiye kirin hêşta ron nebûye aya lêdwanê fermî yê Îsraîlê rast in ku ew pêgehê dikirîne armanc û ew rêja zora firokaya hatiye bikarînan ew rast e yan jî ew ewa ku wekalet teslîma Îranê dibêjîtin ku hîç pêgeheke Supaya Pazara nebûye amanc û me berevanî kiriye û hêrişê bi vî rengî nebûye ku bêjin pitirî 100 firoka beşdar bûye an ku vêrê du lêdwanê jêk cuda ne ya aşkira ev e ku êdî heta nûke Îranê gefit wê çendê nekîne ku bersiva Îsraîlê bidet. Îsraîlê jî beramber da gotî hêrişa me bi kotayî hat û eger em hişyarî vî mistelehî bîne ku bijîtin eger rejêma Îranê dest pavête hêrişeka dî dê bersiveka tundtir me hebît an ku di vê qonaxa de hatî de amancgirtina rejêma Îranê di plan û bernameyê ne Îsraîlê ne Rojava de nîne. Baş e berêz Zawîteyî ev bersiva Îsraîlê bû ser Îranê. Îtir dişên bijin nuqte serî dêr, temam tir ne Îran careka din êrişî ser Îsraîlê diketin û ne Îsraîl jî bersivê didetin. Yanî rewş li vi derê dawî têtin. Kak Ebas navxwe Îranê de nakokiyê dijwar hene. Hem hikûmet bi layekî ve kar dike, taze hikûmeta hatiye pêkînan playekî ve kar ket bo hindê ku Îranê beder kete şerê navçê û ew fişarê tey. Lê ji layekê dî ve Sopayê Pasdara û taybet jî Sopayê Quds û eva wek welatekê serbixwe nav Îranê de kar dikin. Hev hêrişê ji layê milîşyata têne kirin çi ji layê yê milîşyatê nav xwe Iraqê yan yê girêdayê Hizbullah yan yê girêdayê Hûsiya ev hêrişê tenê bêşik Rastewxo girêdayî biryara ya van Sopayê Pasdara ye ku wextê têne kirin bo amancgirtina hindê an jî bo mijîlkirina Îsraîlê pindek armancê dîve. Bo hindê ya aşkera dibît ku ew nakokiyê di nav Îranê de heye îhtîmala rakêşine nav hêrişeka dî an şerekê dî. Lê eva hatiye encamdan pêç pitir wê çendê xwe hat ket yê dî ew şerê Îsraîlê digel Hizbullah û gel milîşyatê dî dikete deverê de êdî Wê xwe ew ê xwe yad ketin ku Îran maytêkirinê neket. Her bersiveka Îran biket êdî dê bi tundî digel Îranê jî reftarê te kirin. Ço ev şerê digel milîşyata bi dîtina min ço qonaxeka dî û êdî dê Îsraîl pitiriya dest vekirî bîtin. Sebaret helwîstê Emrîka jî bi çendê xwe yad bît ku Emrîka fişaret mezin kirîne ku ne pêgehêt etomî, ne êt petrola Îranê ne bibine amanc. Wez'ekî xirab neyête pêş ser astê navçê û cîhanê, bo hindê ku karîgerî li hilbijartinê di Emrîka jî neyête kirin û ev rewşe dêya berdewam bît ta bîstî êk ku bi timamî alogorî navbera her du serokatiya de tête kirin ka kî dê bîte serok heta bîstî êk alogorî têne kirin û posta têne alogorkirin navxwe Emrîka de. Baş e te got ev aloziye dê berdewam in heta 21. Yanî alûgorkirina serok komarên Îran yanî yên Emrîkayê de. Bi nerîna te ev destvekiriya. Îsraîlê li Rojhilata Naverast dê berdewam bîtin ji aliyekî êrişî bo ser çekdarên Hemasê, Hizbullaya Lubnanî her wiha Sûriyeyê ve Îranej û karvedan hene yan bijin metirsî hene ku êrişî ser beşek ji grûpên Muqawema Îslamî bikin di nava Iraqê de jî. Yanî ev destvekiriya Îsraîlê di navçeyê de heta kengî dê berdewam bîtin her wiha berdewambûn di berjewendiya Îsraîlê de ye. Şer berdewam bît berjewenda kesê danîne. Yani ev destvekiriya Îsraîlê sebaret milîşyata xuya ye. Yê dî deverê de biryarek hatiye wergirtin. Milîşyatê çakdar nabît bibine xudanê biryarê di her welatekî de. Taybet ji Lubnanê bigire, Sûriyê, Iraqê ta tu digehiye Yemenê. Anku ev rewşa li va welata hey ku hikûmetê bi aliyetekî kar diket, milîşyatê bi rengekî dî reftarê diken û biryarê diden, pêgîrî hîç biryarekê nînin, têkdana berjewendiyê di welatê dizilhêz, têkdana aramiya navçê, karînana va milîşyata bo plan û bernamê siyasî û fişar xistin ser welatê dî, Êdî ev rewşa hevê tu li deverê nemînît. Extê em bêjin ta bîstî êk anko ta bîstî êk Emrîka dê hewl det ya beder bîte ji van fişara hemiya. Bo hindê ku karîgerî li nav xwe Emrîka nebî ta ew rewşa li Emrîka hilbijartina derbas bîtin. Li dîv de îdaran ya Emrîkî bi dîtina min di pemî hêza xwe de dê dê ête di navçê de bo hindê ku êdî ev rewşa hey Çi gorankarî ser da bên û çi biryar ser bêne dan û paşeroja deverê bi çi reng bît. Em zanîn jî do do fişarê dî û du şerê diyê gelekê mezin fişar ser Emrîka hene bi hindê. Eyk şerê Ukrayna ye ku heta nûke piştî şerê yê Îsraîl û van milîşyatê çekdar çi Hemas û çi Hizbullah foksa ragihandinê ser Ukrayna rakiriye. Babetê dî jî girêdayî Taywanê ye ku Emrîka bi xwe rasta xwe daxilî wî babetî dibît. Ev hemî ew badekê di fişarê ne ser îdara Emrîkî ku di vê qonaxê de nevêtin ev rewşa aloztir lê bê ta ew alogoriya hev timamî tête kirin û li dîv de helwîstekî dê te wergirtin şik tê de nîne jî dever dê berev qonaxeka dî çît. Zor baş e. Birêz Zawîtey, Emrîka yek ji wan welatan e ku pêgeheka bihêz di Rojhilata Navarast de heye. Û li destpêkê jî piştevaniya xwe ji bo Îsraîlê ragihandiye. Yanî ev aloziyên ku niha li Rojhilata Naverast hene, ev beriyêkeftinên Îsraîlî û Êranî di Rojhilata Naverast de di berjewendiya Îranê de ne, yanî di berjewendiya Emrîkayê de ne. Kak Ebas ya xuya ye di nav îdara Emrîkî de cewaziyeka ya mezin heye di navbera demokrat û komariya de. Yanî hindek rewş ya peyda bûy nûke demokrat pitir pîteyekê mezin dene babetê Taywanê û Ukrayna. Bi dereceka kêmtir pîtek dene Rojhelata Naverast û me dît jî demê ji Efxanistanê xwe vekêşay û gotî rêkeftinek me hat gel Iraqê ey diş hêzên me ji Iraqê jî êne vekêşandin û û pêşwextê ji behsî Sûriyeyê hat bû kirin. Ev hemî wê çendê xwe werke ku siyaseta demokratiya cewaz e digel ya komarî ye. Komarî ji layekê dî ve pîteyekê meztir dene Rojhelata Naverast, Li dîv de tên babetê Ukrayna û Taywanê. An ku ev cêwaziya bîrkirinê di biryara siyasî ya Emrîka de dê ji roja hilbijartina heta 29 êkla bîtin aya ka di siyaseta Emrîka digel deverê û ew kêşêt ku girêdayî Taywanê û Ukrayna û cîhanê bi giştî dê bi çi reng bîtin û dê helwîstê Emrîka bi çi reng bît. Ez wê çendê jî dibînim ku deverê bi giştî êdî Lê berev qonaxeka dî çît, bo hindê ez jî êdî nabît milîşyatê di deverê de bimînin. Rewşa deverê û sîmayê deverê dê berev qonaxeka dî çît. Têkelbûna berjewendiya deverê de dê weke ku êdî ew çekê hej destê milîşyata bête der û milîşyat Qonaxeke ku êdî nabît milîşyat xudanê biryarê bin hîç welatekî de û çekê destê we de bîtin. Êdî ew welatê te em dizanîn Lubnan e, Sûriye, Iraq e, Yemen e û dereceyeka kêmtir jî çîte Bakur Efrîqya ku welatekê ştî Lîbyayê va nevêt ew kêşê te bêne çarekirin û çek ji destê milîşyata bête derê nebibine gef ser berjewendiyê Welatê zilhêz, taybet jî wextê em bê behsî Efrîkya dikin, em behsî Sudanê û Bakurê Efrîqê dikin, Lîbya û vana ku rastewxwe girêdayî. Rêka bazirganiya cîhanî ne ewa rêka avê çîtin û gefin hene. Yanî mebesta min Amerîka û ew welatên zilhêz û xawen pêge di Rojhelata Naverast de dêşên qudreta vê yekê heye ku îtir desthilatê li van welatan li jêr hejmûna grûp û çekdaran de derbêxin. Kak Ewas bo her kesekî xuya ye ev gurot pêt milîşyata deverê de û ew çekê digehîte destê we û ew parê digehîte destê we bo îdarekirina van guropa û gefêt wan a li ser berjewendiyê giştiyê cîhanê û ser hewlatiyêt wa welata û xwe sepandin ser biryara siyasiya va welata em zanîn ji derê serekî welatekê we ku Îranê ye. Wextê Îran dikevte jêr va fişara û gefet mezin dikevine ser Îranê û wê biryarê bide êdî ku maytîkirinê di van welata de neket û ew barodoxê hev wî rengî tête guhartin û em bêjin Îsraîl de destvekirî bît bo lêdana van milîşyata ta Emrîka pelwîstekê dî daxilî babetî dibît. Bêşik biryar hatiye wergirtin ku êdî ew proje he vê tên gehîte qonaxê dumahiyê û ev milîşyata êdî vê ne çek destî de bimînît ne bibine gef ser berjewendiyê yê cîhanî û welatê zilhêz. Êdî ew qonaxe dest pê kiriye û bêşik jî dê bi serkeftniyane bi kotayî ê çinkî dever bi giştî boya agir û çek ketiye destê we û gefin ser her aliyekî. Zor baş e. Berê zawî te yanî muadileke li vêrê hey bêjin paşa Emrîka li Rojhelata Naverast hatiye piştevaniyeka serekiya Îsraîlê diketin, çekî didete Îsraîlê û ji bilî Emrîkayê beşek ji welatên Yeketiya Ewropa jî bi heman awayî. Paşa dema boçî Êran piştgîriya gropekê wekû Hizbullaya Lubnanî yan wekû çekdarên Hemas li navçeyê diket, dema bergiriyê ji welatê xwe diken, ji axa xwe diken, boçî bo Îranê nabîtin beş bo Emrîkayê asayî ye? Bi rastî pisyareka ya cihê xwe de ye û şilayekî ve jî pisyarek îhtîmalet mêşkê gelek kesî de hebîtin. Kak Ebas em sehkeyne welatê Rojava ê ketiya Ewropa, Emrîka, welatekê wekû Brîtanya. Demê reftarê digel va keysa dikin, reftarê digel hikûmeta dikin, reftarê digel pêgehê fermiyê va welata dikin. Ser astê fermiyê wezaretê derve, serokê va welata, serok wezîrana helwîsta wergirin, danûstandina dikin, proje û bername hene, rêkeftinê du qolî û sê qolî pitir hene. Lê em wextê seh dikeyne Îranê, Her welatekî Îranê destêwerdan kirî beramber hikûmetê milîşyatê dirust kirîn. Beramber hêzê yê wî welatî milîşyatê dirust kirîn û pirçek kirîn. Ew milîşyatê te pêgîrî biryara wî welatî nebûyne, pêgîrî wezareta bergîriyê nebûyne, êmnahiya wî welatî têk daye, barodoxê wî welatî têk daye, serbexwe reftar kiriye. Eve hemî wê çendê xwe dike ku cêwaziyeke mezin Di van her du helwîsta de heye. Ew milîşyatê dirust bûn bo armancekê dirust bûn, bo planekê dirust bûn ku girêdayî berjewendiyê Îranê ye û berjewendiyê welatê dî têk det. Ema eva Rojava û Emrîka diketin ser rasta xwe reftarê digel welatê te diketin bo hindê jî ku hem berjewendiyê xwe berceste biket hem jî ew kêşê ten jî bi rengekê dî çare bibin ku êdî alozî derbasî sinorê dî nebîtin. Pêçewana Îranê ku hemî hewlekê det berjewendiyê xwe plana xwe cêbecê ke rêka va milîşyata serweriya va welata hemiya têk det bo berjewendiyê xwe. Ev cêwaziya we diket ku êdî rewşa deverê vî rengî ya berdewam nebît û derbasî qonaxeka dî bî. Baş e welatekî wekû Îranê dema mêvandariya kesatiyekê diketin, serok hizbekê diketin di nava welatê xwe de, Bo nimûne di heyvên raborî de dema Îsmaîl Heniye seredana Îranê kiriye di nava welatê xwe de bête kuştin ji aliyê welatekî weke Îsraîlê. Êtir mafê Îranê jî niye bersiva vê yekê bidetin ku kesek di nava mala te de bihête kuştin. Êtir hetmen tu dê bergîriyê ji xwe bikey, bergîriyê ji xwîna mêvanê xwe bikey. Ev ne heqê Îranê ye. Îranê bersiva wê çendê da. Gotî eva tolvekirinek bo ev hêrişa hatiye kirin ser Îsraîlê bo kuştina Heniyeyo û Hesan Nasrallahî bo. Lê em wextê behsî cengî dikeyn ku Hemasê cengek berpa kir dijî Îsraîlê li heftê Oktoberê û lêdwanê Heniyeyî diyar bûn lê demê ew Barodoxê li Îranê tête pêş û kesekê wek ku Heniyey li Tehranê diyar bibîtin. Û kes nizanî çi rêk çû ye, çawa çû ye, çi pêgehê fermî heye ku da li vêrê hazir bîn. Tenê wekû beşekê ji milîşyateka ku heta nûke jî gef e ser berjewendiyê Îsraîlê û welatê zilhêz. Bi wî rengî tête qelemdan. Navxwe Îranê derkevît û beşdarî merasîmekê bibît. Heta nûke jî hîç aliyekî kuştinayî bi stoyê xwe ve negirtiye bi wî rengî ku bêjtin me ev kareyê kirî. Lê bi rengekî Îsraîl bêjîtin hatiye tesfiyekirin. Ji rengekî Îran jî dibêjîtin navxwe welatî de hatiye kuştin û me bersiv daye. An ku ev milîşyatê te navbera plana Îranê û bernamê Îranê de û di navbera hêriş û planê Îsraîlê de dibine sotemeniyek ku Îran bi xwe bi kar tînît û li vî rexî dikevine ber agirê Îsraîlê bo ji navbirina wan. An ku Law em dijîn ev milîşyatê te ketîne jêr çarçovekê ecindeyeka Îranî bo berjewendiyê Îranê. Em hindek behsê halê xwe bikin, behsê Kurdistanê jî bikin. Îtir Kurdistan beder niye ji van aloziyên ku niha li Rojhilata Naverast dirust bûne. Ji ber vê yekê Îran cîrana me ye, ji aliyekê din ve Sûriye cîran e, Iraq cîran e, îtir Herêma Kurdistanê jî mewqeyê cografya wê Rojhilata Naverast e. Pêwîst e Herêma Kurdistanê çawa serederiyê digel van pêşhat û aloziyan biketin di Rojhilata Naverast de? Kak Ebas kêşê deverê bi taybet yê di van milîşyata û Îranê û ew barodoxê li Sûriyê çêbûy, ew fişarê Emrîka li ser Îranê bûye eger çendîn cara jî bi bihaneyê cuda Îranê mûşekbarana ya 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 herêmê kirî babetê sinorî, babetê bihaneyê Îranê ku hêzê çekdarê yê ku opozisyonên dijî Îranê ne cimocolê dikin. Ev hemî ew babet bûn yê Îranê bi bihaneyê cuda cuda fişar ser herêmê tê xistin û gelek cara jî rastewxwe moşekbarana herêmê kiriye. Ev ev babete derbasî qonaxeka dî bû çinkî çendîn cara hikûmeta herêmê fermî ragihandiye nabîne beşekê ji çi milmilanê û şerê di navçê de heyîn gel layenekî dijî layenekê dî. Rê nadeyne hîç hêzeka çekdar ku axa herêmê bi kar bînît bo gefkirin û cimocolê serbazî dijî welatekê dirawsê. Serokatiya herêmê bi xwe bi tundî hatiye di vî babetî de û çendîn cara ev daxuyaniyet hikûmeta herêmê dubare kirîne û piştrast kirîne û serokê herêmê seredana Îranê kiriye û digel berpirsê di balayê Îranê rîniştiye. Êdî ku em wek Herêma Kurdistanê rast e beşekî ji Iraqê bes hîç rengekî jî rê nadin ku axa herêmê bo gefkirin û têkdana berjewendiyê di welatê dirawsê bête bikarînan. Ew em beşek nîn ji wê milmilaneya navçê de hey. Em fakterekê êminahiyê ne û em hewl din ku berjewendiyê hevbeş bibine binemaya reftarkirin û teamulkirin mabeyna me û welatê dirawsê de. Hîç rengekî rê nadin. Ev hal wîstê Herêma Kurdistanê ke ji hikûmeta herêmê û serokatiya herêmê wê çendê xuya diket ku siyaseta li herêmê tête berpakirin ev e ye ku êdî em xwe toşî çi kêşit wî rengî nakin deverê de. Eger bêt û milîşyatê di girêdayê Iraqê jî beşdarî babetê hosa bibin hîç rengekî em gel vî helwîstê wana nînîn û em rê nadin axa Herêma Kurdistanê dijî hîç welatekî bête bikarînan. Ev helwîste we diket ku tu yê beder bî şer, fişarek û kêşeyeka li deverê heyî. Zor baş e. Berê zawê te yî. Li dema dirustbûna van aloziyan taybet hêrişên Îsraîlê bo ser çekdarên Hemasê û îtir Hizbullaya Lubnanî û ew bersiv û bersivkariyên di navbera Îran û Îsraîlê dirust bûye, îtir miqawema Îslamî jî li Kendavê taybet dirust bûye, li Iraq û Sûriye û Lubnanê û li van cihane dirust bûye. Miqawema Îslamî li Iraqê gelek caran êrişî ser pêgehên Îsraîlî kiriye, taybet li bilindahiyên Colanê û dibêjîtin ku em dê berdewam bîn, taybet beriya niha gefa vê yekê dixwar got eger Îsraîl êrişî ser Îranê biketin yan jî êrişên Îsraîlê bo ser Hizbullaya Lubnanî berdewam bin, em ê pêgehên Îsraîlê li navçeyê bikeyne armanc û dê berdewam bin êrişên me. Pisyar ev e ye, hink pêşbînî dikin piştî ev êrişa yan bersiva Îsraîlê bo ser Îranê, Îtir Miqawema Îslamî li Iraqê êrişên xwe dest pê biketin yan jî Iraqê derbazî nava şerekê biketin, nava wî şerê biketin ku îtir Îsraîlê neçar biketin êrişî ser Iraqê biket. Ya xuya bû berî nûke hikûmeta Iraqê fişaret mezin kirin ku yê dî nabît ev milîşya te ji çarçovê biryara fermiya hikûmeta Iraqê derkevin. Nabêt Iraqê rakêşine nav şerekî de ku hîç girêdanekê berjewendiyê Iraqê û Iraqê ve nîne. Lê ew reftara ev milîşya te dikin wê çendê xuya diket ku girêdayî biryara Iraqê nînin, girêdayî biryara Serokwezîranê Iraqê nînin û pitir girêdayî biryara ya Sopayê Pasdara Îranê û raberê Îranê ne. Ew nakokiyê me berî nûke behs kirîn ku navxweha Îranê de heye ke hikûmeta Îranê bi rengekî reftarê diket û xwazyara ya ya hindê ye ku rewş berev aristeyekî dî ve biçît ku berjewendiyê Îranê têk neçin û peywendiyê Îranê digel welatê Rojava bi rengekî bikevne ser sikeyekî durist. Ew supayê pasdaran û ew grûpê diyêt ku xudan biryar in nav Îranê de bi rengekî dî reftarê dikin û fişarê ser van milîşyata dikin belku tewcîh dikin jî hindê her gaveka wan viya dê hêrişî berjewendiyê Îsraîlê û welatê Rojava kin. Ev ewê çendê xwe ya diketin. Çend Îran dê ya pêgîr bîtin bi wê bêdengbûnê ku êdî hêrişî Îsraîlê neket û van milîşyata bi kar neyînîtin. Eger pêgîr bît bêşik dê Iraq ya beder bî ji wan kêşa. Eger bêt û ev milîşyatê ter berdewam bin bêşik jî biryara wa biryara girêdayî Îranê ye. Rast e dibêjin. Bersivê nadetin. Kak Ebas eger em bizanîn ji 2003 ta evro û ji noto duwê noto sêyê ta evro Hizbullah pitir jî navbera 50 ta 65 milyar dolara lê hatîne xerckirin. Ev e bi taybet Hizbullah ke giringtirîn milîşyata ya çekdar e girêda Îranê. Ji 2003 ta evro ke ew destêwerdanê Îranê û ew milîşyatê dirust bûyn Heta nûke parekê mezin lê hatiye xerckirin bo hindê berevaniyê ji berjewendiyê Îranê bikin. Bêşik ev e dê berdewam bin û berdewamiya we jî tenê nehametî dîfratê to dê Iraqê rakêşne nav babetekî û şerekî ku hîç girêdayê Iraqê nîne. Lê me berî nûke ew ew çende da xuyakirin jî ku ew biryara hatiye wergirtin ku êdî milîşiyat nabît xwedanê çekî bin, nabît xwedanê biryarê bît. Nabîte pî rengî bibîte gef ser welatê dirasê û berjewendiyêt welatê dirasê û yêt welatê zilhêz. Ew biryara he di her ête cêbecêkirin êdî çi bi şer an bê şer. Birêz Bedirxan Zawîteyî, çavdêrê siyasî ji stûdiyên me li Duhokê digel me bû. Gelekî spas berêz Zawîteyî, spas ji bo şiroveyên te.